Sibav xêr guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM hemî kesên ku li me guhdar dikin deriya FM'ê re 103.5 her wisa yê li me temaşe dikin beriya weşana me ya zindî Bûyer Erebî silav û rêz ji bo wî we tev dan berdewam dikin xeleka xwe ya gulava sibehê û beşê hevdîtinî wek her roj em bare parve dikin nivî çaxê de îro jî me behsa vekirina nexweşxaneya zarokan ya bajarê Hesekê bikin ku Desteya Tenduristiyê ya Kantona Cizîrê li bajarê Hesekê nexweşxaneyeke taybet ji bo zarokan ava kiriye û vekiriye. Pêşwaziya hemû rewşan jî dê bike. Zêdetir agahî em ê derbarê vê nexweşxaneyê de nas bikin ji birêz Beyan Kûsa, Rêvebera Nexweşxaneya Zarokan li Hesekê. Wê di rêya telefonê re mêvana me be. Siba te bi xêr be. Siba te bi xêr, ehle û sehla. Gelekî spas ji bo te. Destpêkê behsa vê nexweşxaneyê bikim, avakirina wê ji kengî ve hûn haziriyê vekirina vê nexweşxaneyê dikin û ji kengî ve tê avakirin? Ev nexweşxane ji xwe berê hebû bes xizmeta xelkê nedikirin. Ji nehê mehê de em belişîn siyana vê meşrê bikin. Me nozdehê mehê em belişîn me bi meşbe vekir. Ji xwe me beşê zaroka vekir. Hewadin hene. Demê pêş em ê beşê ê nîsayiyê ji ê jinê vekin. Em ê emeliyata û qeyseriyata û wîladata jî li wê de vekin. Ev nexweşxane berê ya zarokan bû yan ya çi bû we çak saz kiriye û ava kiriye? Meşfak meşfak am bû bes bi xizmeta xelkê nedikirin zêde. Niha we çaksaz kiriye û dest bi kar lê bûye wek nexweşxaneya zarokan taybet. Rast. Baş e em behsa nexweşxanê bikin ji çend qatan ji çend tabqan pêk tê û çend ode we amade kirine ji bo pêşwaziya nexweşan. Destpêkê qatê ewil îsaf heye. Îsaf a zaroka ye ji halatê giran jî meselen hadis be, nexweş be, Dema dibe dirûtin be vaya jî di îsafê de heye. Tehlîl hene, eşeha heye. Piştî wê di beş hene vana her du ê zarokan e, beşê hewabin jî heye. 26 ode ne. Belê. Wek desteya tenduristî ya Rêveberiya Xweser ev nexweşxane vekirî yan jî aliyên alîkar piştgir ji bo vê nexweşxaneyê hebûn wek ku rêxistinê ger em bipirsin? Na na Rêveberiya Xweser tenê tev Mudîriya Seha a Hesekê nexweşxane vekirin. Baş em behsa ekîba tenduristî bikin ya ku li vê nexweşxaneyê dê kar bike çawa hatiye hilbijartin û çend in jî wek ku bijîşk û her wekî din. Destpêkê nexweş doktor hene, doktorê muqîm hene 24 saet nexweş ev nexweşxane wê hazir bi ji nexweşa ji zaroka re. Doktor ê exsaî jî hene tên colatê xwe sibeha meşfê dikin, colatê xwe êvarê meşfê dikin. Kadrê tibî kamil hazir e, ke mexber, ke eşaa, ke mumerridîn kamil hazir in meşfê. Hejmar heye çiqas heye ya ekîba wê ya tenduristî bi giştî kadrê sihiyê di vê nexweşxaneyê di kar dike? Kadrê sihî ê mumerridîn zêdî 120 mumerrid hene. 120? Doktor 120 mumerrid hene. Doktorê muqîm zêdî daha hene. Ê exsaî 18 ne. Baş e. Dewamê nexweşxaneyê 24 saeta wê aktîv be bo pêşwaziya nexweşan? 24 saeta şegal aktîv. Ne tenê beşê îsafê tenê wê hemû nexweşxane aktîv be. Hemû nexweşxane hazir 24 saet. Baş e. Çi em bibirsin eger aliyat yan jî ecihîze yan jî alavên nû yê we anîne vê nexweşxaneyê? Cîhazên nû me nexistî nexweşxaneyê de hîn em siyanê dikin ji xwe hîn me siyana me şirê xilas nekiriye. Me cîhazên nû bînin me beşê emeliyata vekin. Beşê emeliyata hîn nehatiye vekirin? Nehatî vekirin li nû di meşrê de tune bû. Demê pêş hîn em siyanê dikin hîn em dîrase dikin ji bo gel vekin. Hûn ê têkiliyê bi kîr bikin ji bo van alavên hûn dixwazin bînin û çi dixwazin bînin taybet vê nexweşxaneyê? Ana Rêveberiya Xweser karê meşrûyê pêk tîne. Demê pêş munazamat werin ew ê jî alîkarî bin, alîkarî bi siyanetê bikin, bi echîza bikin. Wek ku emeliyat niha hûn nikarin tu emeliyata pêk bînin? Yê giran bin yên sivik bin? Na beşê emeliyata temam. Tenê hûn ê bipirsin yanî tenê teşxîs û derman jî heye ku hûn didin yan çawa ye? Derman jî heye. Derman xwe ji meşfê tenê re ye. Yanî êk muqîm di meşfê de êk tê îsafê dermanê lizûmî didênê û wî dişînin malê êk dimîne dimîne muqîm di meşfê de. Ew acîzê hûn dixwazin hûn bînin birêz beyan çi ne eger em nas bikin? Çi pêwîstî yan çi pêdivî pêdivî bi çi heyî bêhtir? Wekî eşea lazim e. Eşea a meşfê heyî bes etalê pir e. Te cîhazek eşea ji meşfê re lazim e. Wekî din her tişt heyî. Rewşên nexweşiyên zaroka çi hûn ê karibin derman bikin yan çareser bikin? Hemû nexweşiya zarokan çareser dikin meşfê. Telasîmyayê, sûtexziyeyê wekî di nexweşî kamil vê dokê dibin. Rehet dibin. Baş e. Hemû xizmetên di vê nexweşxaneyê de bi beramber bên belavkirin yan jî buhayekî guncaw we daniye sivik be ji bo hemwelatiyan? Fêm nekir deng xweşkayî nehat. Wê esarê li misteşfê yan jî li nexweşxaneyê çawa bin gelo mecanî be nexweşxaneya wa xidmetên wê yan? Mecanî her tişt mecanî belaş. Baş e. Belê. Em behs bikin hejmara nexweşên hetanî niha serdana we kirine û li nexweşxaneyê ne niha hetanî ji dema ku vekirî hetanî niha. Hetanî niha rojê zêdî 200 nexweşî tên meşfê. Ji nehê mehê heta ana ew ro 80 tenê hatin jê û pê edet ro bi ro pir dibe. Xwe ana 13 xurfe dagirtî ne. Yani nexweş hene hewadin hatine şegalin. Neh zarok di hewlê de hene. Ji hemû bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyê serdana we dikin yan tenê bajarê Hesekê? Bi ana haliyan bajarê Hesekê koçberê êk ji Efrînê jî hatine tên vir. Ev yekem nexweşxaneyê ku taybet bi zarokan tê vekirin li herêmê yan jî li bajarê Hesekê bi taybet eger em bipirsin? Niha bes li bajarê Hesekê tê vekirin. Baş. Li li dawiyê ger gavên we yî bê hebin, projeyên we hebin û bixwazibin behs bikin, gotinek dawî jî ji we bibihîsin. Dawiyê em dibêjin di demê pêş de em beşê jinê vedikin emeliyata ji bo qeyseriyata wîladeta em alî alî şar dikin alî xelkê xwe wedayê madî ne zêde ye fe xelk mihtacî mişfeyatê wilo ne. Belê. Gelek spas ji bo te birêz Beyan Kûsa ku Rêvebera Nexweşxaneya Zarokan ya bajarê Hesekê ye lê gel me bû bimîne di nav xweşiyê de. Berdewam dikin xeleka xwe ya gulava sibehê lê piştî vê navbera Kurd de.